Fêrbazî an jî dînbûn e? Ev rastiya ku te ji min re ava kiriye. Lê ez û tu Sûsê keça biçûk, tu zanî tu li min çi dikî? Hawar! Ev çi deryayê sîngê min de haribî dibe? Hêdî be, hêdî be. Aram be. Mîna mirovê 45 salî binêre. Em ciwanên 20 salî ne û em ê her tim jî wisa bimînin. Te hişt wisa bike. Te ew pê ne. Festîvala Mîtan ya Şanoyê bi rolê jin xemlandiye. Yanî di ev tiştî di mîtan de gelek girîng e. Em wek jinên Kurd, wek jinên Efrînî, wek şanoger mîtan derfetek pir mezin ji me re vekir. Ji xwe tiştên mumeyez di mîtan de ev e ku rolê jin tê de pir zengîn e. Di milî derhênertiyê heta di nivîskaro de jî yanî di festîvala mîtan ne tenê şanogerê jin hene yanî derhênertiyên jin hene, nivîskar hene. Wek nivîskar jî tevlê bîne. Bi muqarenetên Efrîn di Şanoa me festîvala Mîtan ya şano ê çaremîn cudatirî wan bî. Ji ber di ya çarê de rolê jin hinekî kêm bî lê ruxmê wê jî em wek di jin derhênertiyê şanoan kirin. Lê di festîvalên borî ya Efrînê rolê jin zêdetir bî. Grûpên jin ji xwe grûp piranî jin dihat xemlandin. Ev tişt jî li vir kêm bî. Sedem jî ew e koçberî ye. Her tişt ne wek berê ye. Em her hin derê do derkê do çûne. Hin hin hevalên me li Helebê ne, hin hevalên me li Cizîrê ne. Yanî di pir kêm li vi derê hene û em em bibên em Em şonokê bi vê bi vê bi vê rengî em dor bixînin. Kesên bingeh de xurt jî dixwazin kesên di milî derhênertiyê de, di milî şonogertiyê de divê hinek xibretê wan hebe, teceribê di wan berê di festîvala de hebe ya ya skeça de lîstibin hebe. Ji ber wê ew îsal hinekî kêm bî. Şanoyên îsal em wek dijin tev festîvala şano bîn. Yek nivîskar tevlê bî. Mesreh Dûme ew nivîsandinê Mesreh Dûme dikir. Wek şonoger jî jin hebîn, ji derve jî beşdar bîn, ji ji Cizîrê jî û ji Helebê jî tevlê bîn. Ji xwe yê Cizîrê grûpî jin bî, grûpî Kevana Zêrîn bî. Şanoyên ku di festîvala Mîtan de tê derxistin giştî ser ser rewşê me niha koçberbînê ser rewşê me rewşê Efrîniyan derdixe holê derdixe ser dike. Yek jê ser girîngiya xwezayê jê girîngiya ziman, perwerde, ziman, çand ev hemû tişt di şanoyên me de hene. Du şano ji derhênertiyê jin hebî, yek bi navê Odeya Bêçivîk û yek jî bi navê Olimpiyat. Lê ew derhêner hevbeş bî, navberî derhênerek jin û derhênerek xurt bî. Ya Odeya Bêçivîk mijara wê li ser pîroziya îdeolojiyên sexte bî. Ku çawa jinek 20 sal in ji ji yek hez dike, 20 sal in di wê hundirî de ye, yanî evîniyek bi vê rengî tê de zewac tune ye. Ku çawa li dawiyê xuya dike ku ew di jiyana wî wî kesî de, di wî zilamî de rastiyê lê lê xewn e. Lê di dawiyê de nivîskar xuya dike ku ew 20 sal di jiyana wî de bî lê xewnek bî. Rengek vê şonok bi vê rengî bî. Yanê divê mijarê wê evînî bî, jin bî. Divê hinekî ji rewşa me heyî, ji rewşa koçberbînê dûr be. Lê di hundir de di kûrahiya wê de weten din didon, tiştên din derdixistin holê ku çawa em pîrozî Pîroziyê pîroziyê dikin lê pîroziyên sexte dikin. Yani em bêjin evînî ye. Çawa dawiyê jî ew îşt dawiyê de derdikeve ku pîroziyek sexte ye. Yani ne tenê di di mijarê evînî de tenê em bêjin di evînî de. Dibê ev em di rewşê heyî de ku siyasetên ser me tê meşandin, vê şerê şerê taybet ser me tê meşandin, taybet di milî îdeolojî de Divê em hişyar bin. Jixwe ev şano wek hişyarbûnek bî di milî îdeolojî ji kesên ku beşdarî festîvalê bûne. Ya din jî bi navê Nisrîn keçikek Efrînî ye. Keçikek Efrînî ye bi xwe jî Sûrî ye. Jixwe pirsgirêkek Sûrî da xuyakirin. Rengek Sûrî bî ne tenê Efrînî bî. Nisrîn keçek Efrînî ye ku çawa berê di dibistanan rejîmê de rejîmê de dixwendin. Çû zor û zehmetî li ser ser wan şagirtan dihatin meşandin. Ev şanokek bi vê rengî bû çawa derbasî hidûd dibin ser sînor bi wan re bûyerên derdikevin li pêş diçin kampan de ji piştî wê derbasî Tirkiyeyê dibin ji Tirkiyeyê derbasî Almanya. Er rewşek her kesek Sûrî jiyan dike rewşek her kesek Efrînî di koçberîbûnê de jiyan dikir. Şanok bi vê rengî bî. Em jî wek şanoger bi vê festîvalê wek bersiveke ji dagirkeriyê re, wek ji bersiveke ji her kesek her kesek armanca xwe ya gelê Kurd qir bike, jinên Kurd qir bike. Ji xwe di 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 şerê dawî de jî hat xuyakirin ku çawa bi cisê heval Amara, şehîd Amara hat lîstin, şehîd Havrîn Xelef. Emîn Lam ê Partiya Sûriya Musteqbel. Em jî wek şanogerên Kurd bi vê bi vê festîvalê bersivek ji dagirkeriyê re bi vê bi vê sloganê em diçînin jiyan bersivek ji dagirkeriyê re bi bi slogana rengîn bû dê rengîn bibîne em ê li her derê bin. Ji nişkeva av derbas kiriye. Dengê dengê jinan qîrîna zarokan qîrîna zarokan min dît zarok bi levên xwe yê biçûk li avê dixin.